ڕۆژنامەیە تایمز ئەشکەرە کرد ڕەتکردنا تورکیە ji hebûna fosfora spî li bawê nerasta tekez kir ku Brîtanya bixwaye çek û berhemên leşkerî di nav wan de fosfora spî firoştine Tirkiyê ew berhem gihiştine zêdetir ji heftê moletên firotinê. Times herwiha serbar kir ku niha Brîtanya bazirganî firoştina çekan bê Tirkiye re rawestandiye bi taybet alavên leşkeriyên di operasyona xwe de di Rojavayê Kurdistanê bi kar anî. Hevdemî metirsiyên derketî ji bikaranîna çekên kîmawî yên şewtîner li heman deverê. Di vê derbarê de pisporekî Brîtanî navdar di çarçoveya maddeyên kîmyawî de got ji bo naskirina welatên ku berhemên fosfora spî ya ku êrişa Tirkiye de hatî bikar anîn saz kirî bi tenê divê piştgirîn dişonmayên di cihê bikaranîna wê û şewata laşê qurbaniyan de werekirin piştre her tişt dê zelal bibe. Rojnameya navbûrî amaje kir ku Kurdên li Serêkaniyê bi wê şewata tund şewitîn. Di nav wan de zarokê Kurd yê bi navê Mihemed Hemîd yê 13 salî got encama êrişeka balafireke Tirkiye de şeva 16 Oktoberê rastî corê wê şewatê hatin bilgeyeke li ser karanîna fosfora spî di dijî wan. Herwiha kovara Foreign Policy ya Amerîka jî belav kirbû ku fosfora spî hatiye bikaranîn wê new rewşên hatine bilgekirin wê yekê tekez dikin. Ji aliyê xwe ve Jimmy Stone berdavkê Wezareta Berevaniya Brîtanyayê got rêjeya firoştinên Brîtanyayên leşkerî ji ber hemên fosfora spî ji Tirkiye re metirsiyeka mezin drust kiriye. Serbar kir ku ew ê di yekem derfet de li encûmena giştî roja duşemê pêşkêş bike. Artêşa Tirkiye jî ji aliyê xwe ve hebûna tûçekên kîmawî qedexekirî li ba xwe red kirbû. Li gor hin pisporan gotina wê di cihê xwe de ye ji ber ku fosfora spî bi xwe neqedexekiriye û ew yek jê pêkhateyên sereke yê mûşekên dû şewatan e ku li ba hemî hêzên NATOyê hene. Lê bikaranîna wê girêdayî rêkeftina Cenêfê ya çekên kîmawî ye ku tenê rê dide bikaranînê bo bombeyên bi dest avêj û durustkirina hin çekan. Lê bikaranîna wê bi awayekî rasterast wekû maddeyeka şewtîner qedexe kiriye. Roja 9 Oktoberê Tirkiye û çekdarên bi ser ve operasyona xwe ya leşkerî li Rojavayê Kurdistanê dest pê kirbûn. Êvara 16 Oktoberê piştî êrişeka asmanî li ser bajarê Serêkaniyê hejmarek welatî rastî corekî şewatê hatin. Ne şewateka normal bû. Li gor gelek bizîşk û pisporan şewata maddeya fosfora spî bû hat karanîn. Bikaranîna wê maddeyê jî li cihanê ji bo sazkirina hin bomba û corên çekên leşkerî tê bikaranîn. Lê wekû armançkirina xelkê bi awayekî rasterast qedexe kiriye tu molet jê re tune ye û bi taybet li dijî sivîlan. Alî Umar